Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê radiwestin li ser desteserkirina toreke terorîstî ji aliyê dije terora Herêma Kurdistanê ku danpêdan kiribûn ku wê kiryarek terorîstî beriya Cejna Qurbanê encam dabana. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe siyasetmedarê Kurd birêz Ebdurehman Gelo gotobêj bikim. Birêz Ebdurehman hevdema te baş be. Ji ber çi di vê dema dawiyê de Herêma Kurdistanê û bi taybet Hewlêr ji her aliyekî tê armanckirin? Sedema vê yekê çi ye? Kerem bikin. Dem baş bo hemî temaşevanên kanalê. Destpêkê ez dixwazim bêjim her biryarek, her bûyerek li ser erdê wextê ku dibe divê mirov bi bûyerên siyasî ve girê bide. Yanî ev kiryarên ku îro li ser erdê tên rûdan ew wek divê tabi'ê girêdayî ne bi meselenên siyasî ve. Wextê ku ew rewşa siyasî tê guhertin carna hûn dibînin li ser erdê reftar tê guhertin. Yanî em bêjin carna dext zêde dibe. Yanî bi hev re em temaşe bikin, bi hev re em binêrin ne tenê li dijî Kurdistanê ev rûdaw zêde bûne, li dijî Iraqê bi xwe jî kiryarên dî çêdibin. Wek ev şewatê ku dibin li van mustişfeyata ev teqînê ku çêdibin, ev girtinên li Rojavayê Kurdistanê çêdibin, ew fişara ku zêde dibe, ev hemû mirov karê bi hev de girê dê. Ev nîşana haletek siyasî ne. Haletek siyasî dixwaze ev haleta siyasiya nû dixwaze xwe bide nîşandan. Ew halet van kiryara dike dibêje ez ev rewşa siyasî wê van kiryara bike wê vî karî bike. Yanî em ê vegerênin hilbijartina serokê Îranê yê nû Reîsî wextê ku dibêje ez ê li ser du xala stratejiya xwe li ser du xala ava bikim. Yekem xal divê ez li ser erdê ez bi qewetê bi qewetê meselena çareser bikim, ew meselên ku diplomasiyet nikaribî çareser bike ez ê bi hêz û qewetê çareser bikim. Ev yek. Ya di dua ku ew stratejiya wî xwe li ser ava dike, li ser nezerî em ji nezeriyê re bêjin ramansaziya ku hatî duristkirin ji qîbelê Erdeşêr Lerincanî ve sala 87 ew rawêjkarê netewî yê rawêjkarê dewleta Îranê yê netewî bû. Ew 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 nezeriya ku ava kirî bi navê Ummulqura ew li ser wê bingehê yanî reîsî li ser bingeha nezeriya Ummulqura karê xwe bi rê ve dibîn. Ew nezerî sînora yanî wek dibê xizmeta xizmeta projeya Şîe mezheb ya ku sînorê dewletan dibirêne wek vê derbas dike li ser wê ava ye ev nezerî. Ev nezerî gelekî gelekî li ser şixulî ne, Şîe mezheb li ser şixulî ne. Ew dibêjin dibêjin divê em împeratoriya ummetê ya netewê, împeratoriya netewê ava bikin. Ji bo wilo her wek divê her edat û dardesta bi kar tînin. Heger li Iraqê bê, heger li Sûriya bê, heger li Libnanê bê, heger ketiye hala herbê de, herbek yanî cengek vekirî li dijî Amerîka yan li dijî hêzên navnetewî îro cengek vekirî di navbera Îranê Îranê hemî edewatê xwe, hemî dardestên xwe bi kar tînê û dişixulênê. Û berî niha jî me ji we re got, carna ez dixwazim vê nuqta muhim wek divê îtare bikim hinekî. Wextê ku Herêma Kurdistanê ne di amadebaşiya bilind de bana û nikarîbana kontrol bike van van kesê ku ev pêlan darêj kirî kontrol bike û netaij li gorî Îranê hatiba yan li gorî van erê navê wa DAIŞ e çîrokê DAIŞ re ez dixwazim hinekî li ser nesekinim ji ber ev nav ne gelekî muhim in ji me re. Ji me re muhim e ew dewletên ku va desteka bi kar tînin wek dibê navê wî. Husên Hesen e ne gelekî mişkile ye lê ez dixwazim li ser dariştina van dewletê ku van edewata bi kar tînin yanî ka em li hev bi hev re em bifikirin heger Herêma Kurdistanê nikarîba kontrol bike ka wê netaic çawa karesat bane. Yanî karesata mezin wextê ku tê kontrolkirin nahêlî xeter pêş biherê. Em bi netaica êdî hew difikirin. Yanî em xwe re bêjin deka ku pêşmerge li Altun Koprî û li Sihêla şer nekiriba û bergirî nekiriba ka musteqbelê Kurdistanê ka wê çi ba, ka wê netaic çi ba, wê ne ev hal ba. Yani wê Kurdistan nemaba, wê tune ba. Ji bo wilo ev ez wek dibê bi vê helkeftê ez destxweşî germ li asayîşa Herêma Kurdistanê dikim û karîbûn kontrol bikin û karîbûn ev pêlan zêdetir neçi serî yanî wek dibê nika karîbûn xetera wê mestur nebe û li hember wê rawestin. Yanî tu dibîne kesên yan jî aliyê ku li dûv bihêzbûna şanayên razayî yên bi ser rêxistina DAIŞ'a terorîst Îran e, Şîa mezheb e. Ew li dû bihêzkirin û rêkxistina DAIŞ'a terorîst e. Baş yanî sedema bihêzbûnê ev şanayên razayî tevî jinabirina DAIŞ'ê û tevî ku hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ'ê li Sûriye û li Iraqê jî şerê DAIŞ'ê dike û dibêje hebûna wê mana wê bi tenê li Sûriyê ji bo şerê DAIŞ'ê ye. Yanî armanca Îranê ji bihêzbûna DAIŞ û bi taybet di vê demê de dixwaz çi nameyekê bigihîne? Sedema wê çi dixwaze? Yanî bêjin nameyekê digihîne Amerîka? Şerê wek têkilî yan elaqet di navbera Îranê û DAIŞ'ê de ne nû e. Ji sala 2001 wextê Talîban şikest û Talîban derbasî welatê xwe kir, ji Talîbanê û ji Erebên Siûdiyê yê Tenzîm El Qaîde yê Bazdayê ev DAIŞ MAIŞ wek dirê hatin durustkirin. Yanî hûn bi çavê xwe dibînin ev milîşyatê Fatimiyûn, ev Fatimiyûn Efxanî ne. Îro vekişana dewleta Amerîka, vekişana hêzên Amerîkî ji Efxanistanê rewşek siyasî nû vedikî. Yanî hineka min dîtin li ser belkî li ser kanala we yanî digotin ino Amerîka û Îran û wek dibê bikevin Amerîka çawa ji Efxanistanê derketiye û belkî ji Sûriya derkeve û ew xeterek mezin e. Ew çîroka dibêjin ji xwe re ew dixwazin wek dibê propagandayê ji musteqbelê Tirkiya re bînin di mentiqê de. Tirkiya nayê deverê. Eve ez eksî wê, eksî wê ez şirove dikim. Amerîka dixwaze heta niha Talîban dostê wek dibê projeya Şîa mezheb bû, wekû edat bi li gel Îranê bi hev re kar dikirin û bi hev re tensîq dikirin, wekû Hemasa Filestînê jî bi wan re bû li gel wek dibê Mehwer el-Muqaweme navê wê lê dikirin. Lê îro Amerîka agirê Efxanistanê hişte di nav lingê Îranê de wê Talîbana wê Talîbana Sunne mezheb û wê eşîrên Hazara navê wan eşîra li wilayeta Bamyanê li naveroka li navçeya Efxanistanê eyn li Kabûlê bi xwe jî ev hemû Şîe mezheb in eşîrên Hazaran in. Kar pê belkî 7 milyon insan hene. Amerîka dibêje bi tenê mana wê li Sûriyê ji navbirina DAIŞ'ê ye û bi tenê ew ê şerê rêxistina DAIŞ'ê bikin. Yanî destwerdana wê di Sûriyê de tê çi wateyê? Ji ber çi ye? Çima her dem vê helwestê dibêje û vê daxuyaniyê dide? Yani destêwerdana Îranê tu dibêjî? Amerîka. Amerîka destêwerdan Amerîka li her cihê dinyayê heye. Amerîka li Ewropa heye. Amerîka li Ewropa Gerb û Şerq heye. Amerîka Rojhilata Navî heye. Amerîka îro iqtisada dinyayê 70% milkê milkê şerîkatê Amerîkî ne. Amerîka ne ew hêza ye mo bêje pirsiyariyê bike çima destêwerdanê dike yan tê. Amerîka mesalihê xwe îdare dike. Amerîka mesalihê xwe yê iqtisadî û stratejî û jeostratejî û hemî bi hev re îdare dike. Amerîka ne ew dewleta biçûka Îranê yan Tirkiye ev bêjin çima hatî çima tê herê û çima ev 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 mesele diye mesele Amerîka xwedan projeyê li Rojhilata Navî xwedan projeyê li dinyayê hemî û îdara dinyayê dike. Heta ev Ewropa bihêz. Amerîka wek dibê siyaseta wê tensîqê li gel Amerîka bi hemahengî li gel Amerîka siyaseta xwe bi rê bikin. Amerîka ne ew dewleta biçûk e ku hûn jê bipirsin çima tu li Sûriyeyê, çima tu derkevî, çima tu naderkevî. Ne ew ne Tirkiye ye. Em îro li ser em wekû Kurd em li ser herêma Kurd li ser herêma dewletên dagirker li ser herêma Kurdistanê em guftûgoyê dikin. Em li ser musteqbelê xwe mesela musteqbelê xwe guftûgoyê dikin. Em li ser xetera tîrorê li li devera Kurdî em guftûgoyê dikin, em munaqeşe dikin. Yanî em dewra Tirkî, dewra Îranî em xetera wan li ser doza gelê Kurd em wan û bikaranîna edewatên tîrorist yê ku li dijî me bi kar tênin em wan vê meseleyê munaqeşe bikin. Lê hema Amerîka, Amerîka wekû proje, berî niha me gotiye em ê dobare jî kin, Amerîka wekû proje li Rojhilata Navîn tenê coğrafya Kurdistanê jê re heye, tenê coğrafya beşeriya Kurdî jê re heye. Yanî tenê Amerîka bêyî coğrafya siyasî, bêyî coğrafya beşerî ya Kurdistanê Amerîka nikare yek gavê projeya xwe pêş de bide. Amerîka bi mecbûr, em bi mecbûrî dostê Amerîka ne, em bi mecbûrî hevalbendê Amerîka ne û em Amerîka jî bi mecbûrî hevalbendê me ye. Em bi hev re wek divê em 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 divê hêz bin ji bo em karibin nehêlin ev dewletên dagîrker radestî doza me bibin yan ji doza me birevênin ji nav lepê Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê derxin yan jî birevênin ji na wek divê ji bin bandora projeya Emerîkî bikişênin. Divê em em hêz bin, em qewet bin, em karibin hemahengiyê li gel Amerîka û hêzên navdewletî bikin ji ber em yek parçe ne, em cuzek ji vê hêza navdewletî ne ji bo musteqbelê mentiqê û musteqbelê Rojhilata Navîn. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdurehman Gelo siyasetmedar îro tu mêvanê me bû spas li ser amadebûna te.